Wek tanî ser ziman ev bû demeke dirêj rastî bihabûna nirxê mazotê her ku diçe biha dibe yanî bi taybet ev dema dawiyê re wek tanî ser ziman ev bûye krîzeke aborî nav jiyana gel de yanî wek tê zanîn gelê bajarê Hesekî hîn pirsgirêkê wê yên avê yên berê hebûn yanî heyanî niha jî hîn tam nehatiye çareserkirin lê kêlekê jî hîna pirsgirêka kehrebê hîn barê hemwelatiyan her ku çû zêdetir girantir kir. Ji bo vê yekê yanî rewşa gel gelekî zehmet e, gelekî zor e. Yanî gel bi zorê debara jiyana xwe dikin. Wek tê zanîn kehrebe û av ev nirxên û pêdiviyên jiyanê yên herî girîng in ku mirov debara jiyana xwe dike, jiyan dike li ser yanî. Bi taybet yanî rewşa bajarê Hesekê ev bû demeke gelekî dirêj nav aloziyên aborî, û krîzên aborî yên cûr be cûr de ne. Him milekê mazot nîne, him milekê jenetur nayên bikaranîn, him milekê av nîne yanî rewşa hemwelatiyan her ku diçe zor dibe yanî rastî giliyên xelkê, gazinên xelkê rojane zêdetir dibe. Li beramberî van gilî û gazina û zor û zehmetiyan pirsgirêkan Ti biryarên rasterast ji bo çareserkirina van pirsgirêkan nehatiye dayîn. Yanî hemwelatî di rewşeke gelek zor û zehmet de jiyan dike, lê li beramberî wê yekê watedayîn her wiha manedayîna vê gelê nayê dayîn. Yanî rastî gel di rewşekî vê rengî de jiyan dike. Mînak mijarê kehrebê yanî nirxê mazotê her ku diçe bilind dibe, li kêlek wê jî Kehrebe yan berdana saetên embê re her ku diçe kêm dibe. Berê 8 saet bû niha 6 saet e. Mînak 6 saetan de wê bi wê kehrebê bi çi bikin? Yanî vê germahiya heyî de yanî di malan de yanî ger kehrebe nîn be gel wê bi çawa jiyan bike? Yan gel wê bi çawa kar bike yanî? Mînak gelek yanî Dukan hene, gel yanî mesela gelek kargeh hene bi riya kehrebê kar û xebatê xwe dikin yanî ger kehrebe nîn be wê gel bi çawayî kar û xebat bike. Rasterast yanî dîmenên êvarê tu dimeyizîne bajarê Hesekê gelekî tarî ye, kehrebe rojek heye du roja nîn e. Rewşa gel vê awayî yanî gel dibêjin ev rewşa ku em jiyan dikin yan piştî ev entegrayê ku hatiye pêk hatiye di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha Hikûmeta Demkî a Sûriyeyê ve ev pirsgirêka kehrebê buhabûna nirxê mazotê ku rû daye rastî bûye bareke jiyanî yê gelek zehmet yanî rewşa gel vê rengî her ku diçe zor dibe her ku diçe zehmet dibe yanî bi taybet erdnîgariya bajarê Hesekê gelekî zuha ye yanî Dereca bilind bilindahiya germahiyê gelekî bilind e yanî vê derê yanî atmosferekî germ gel tê de jiyan dike. Kehrebe nîn bê her ku diçe yanî rew zehmetir dibe mînak kehrebe nîn bê gel nikarin wê germahiyê jiyan bikin, zarok nikare di wê germahiyê de jiyan bikin yan wê germahiyê tehemul bikin yanî rastî Yanî ji 45 jûrtir e yanî pileya germahiyê. Îja kehrebe li kêlekê nîn bê wê gel çawa di malê xwe de jiyan bike.